Diyar Yûsif Hiso ji gundê Dolê, gundekî Kobanê ye. Berî pênc mehan ew û du hevalên xwe dixwazin werin vê derê, werin Herêma Kurdistanê ji bo ku kar bikin û alîkariya malbatên xwe bikin. Diyar û hevalên xwe qaçaxciyekê dibînin ji bo ku wan bi qaçaxî derbasî vî alî bike, yanî derbasî Başûrê Kurdistanê bike. Qaçaxcî ji her kesekî 500 dolarên Amerîkî dixwaze. Dema ku ew xort diçin ser sînor, Qaçaxcî li ser sînor qutiyekê dide wan û ji wan dixwaze ku bi xwe re derbasî vî alî bikin. Ew xort dema ku sînor derbas dikin ji aliyê hêzên Iraqî ve têne girtin û heta niha malbata wan tiştekî li ser wan nizane. Malbata Diyar xwest bi riya Rûdawê dengê xwe bigihînin aliyên pêwendîdar û û werin azadkirin. Ji gundê Dolê Cîhan Hiso xwişka Diyar Diyarê ku li Iraqê girtiye gundê Dolê min got gundekî Kobanê ye li gel min e. Cîhan xan tu bi xêr hatî. Birayê te niha li ku birayê te niha li ku derê girtiye û çima hatiye girtin? Wala birê min ala sas kir biçe Kurdistanê. Go vê derê go tetim bêye wed'ê min teban e ez nikim xwedî xwe xwedî kim go ez kê derkevime Kurdistanê. Rabû go em here go xwe bînim here bi soz da wana go were ew di hevalê wê va. Rabûn çûn ala sas bi 500 dolar wana derbase Kurdistanê kin. Rabû we çawa We çaxa ku çûn rabû me here we çaxa ke wan derbas ke deqê hanek ke tê derbas ke gotê de ji we re va kartonê min ji xwe re bibin bes birê min wana lebikîne bilmezin nizan çi tê de gotê va kartonê me xwe re bibin we çaxa kartonê wan xwe re dibin axir nabê derman kirinê kê ye derman kirinê kê ye darin we derê hikmata Mûsilê wana digire digire ku we çaxa ve dike dinêrê ew in vîtamînat in. Ne mixedîrat in, vîtamînat in. Li wê derê wana digirin dikine hepsê û heta niha ne xeberê me jê hê û ne em dizanin li kur e û bes ku wê çaxa niketikê têlefon dabûnîkê gotê bê ez hatime girtin. Bes em dizanin hate girtin va meha pêncan e ne xeber ne tişt e kesî me li wê hêlê tenê em pêkevin jî bavê min ixtiyar e wextê wan sifir e. Aha hûn li gund hûn li Dolê dimînin. Hûn li gunda gundê Dolê dimînin. Baş e. Te çawa zanîbû ku birayê te li Mûsilê girtiye? Kê xeber da we? Birê min wê çaxa ku hate girtin wana têlefonek dabû yekê gotibû bê ez hatime girtin. Gotî bê ez hatime girtin bes tiştek nabe bira Xwedê te netirsin. Ava meha pêncan e ne xeberê me jî hê ne em zanin sax e mirî ye çi merselê xwe ye em nizanin. Bes em zanin hepsê de. Û vê xeterê em dibê em muhamî bigirin dibê fayde nake. Em dibê em minezima re şorê bikin dibê fayde nake. Lê ma va birî me mo ku da çû çito bû? Kî kî ji we re dibêje fayde nake, belkî fayde bike muhamîkî li Mûsilê yan jî li vê derê bigirin ku bikaribe here Mûsilê were. Kesekî we li vir heye li Hewlêrê? Na wala kesî me li wir tune ye. Kesî me li wir tune ye. Berî wî jî hinek ketine hepsê em nas dikin ewna jî. Berê wana jî got me çi me muhamî jî girtin, got me çi min ezimar re jî got, got me çi to kir û got boş e, got got divê li ke cezayê xwe bixwe. Em nizan cezayê birê me çi heta niha hukmê xwe çi qasê ye, em meselê nizanin. Aha, baş e Cîhan, qaçaxciyê ku ew derbas kirine, hûn wî nas dikin? Na wela em nas nakin, xeberê me jê tune ye, bes gotin nêvî xwe Ebû Elî ye, di hêlê Qamişlê re derbas kiribûn. Kurd bûye qaçaxcî? Walla bi dewet nizanim lano birê me jî durxi me re nego birê me jî çûke zavê sê mehan e bilmez e tiştek me fehm kirin nedo. Zavê sê mehan e, gênc e hîn. Erê. Erê erê neqey mirit me şerşan çûke hîn. Aha aha aha. Baş e ew kesên ku bûyî re hatibûn girtin çend kes bûn? Ew û du hevala xwe bûn hevalê xwe jî xezûranê xwe ne. Du heval, du bûn. Her sê bi yanî bi hev re dibin sê kes. Erê tabi birayê min sisê ne. Her sê jî bilmez in bi emre hîn çûk in hîn tew meselê heban û mixedirata tiştî anî nizanin fehm nakin yanî nizanin ew kar têde. Her sê niha bi hev re li Mûsilê girtî ne. Erê. Xebera xebera kesî jî yê din jî tune yanî ne tenê ji birayê te diyar. Na na ne ê me û ne ê wan a xeberê me kesî ji wan tune. Baş e di wî kertonî de hebên muxediratan hebûne dibêjin. Na b'edî li wê derê b'edî me bihîst gotine ne hebê mixediratan in gotê va hebê bêtemînat in mef'ûlî xwe jî mirin e gotê va hebê wanî ne ne mixedirat in. Ha kevin bûye yanî. Yanî ew ew sandiqa ma diyar kertonekî nizanê çi tê de ye yanî wana jî bi rastî şaşî kirine. Yani niha yek ji min re bêje dil bixwîn tu derbasî alî din dibî vî kertonî bi xwe re bibe ez nabim vî kertonî ji ber ku ez gerek bizanibim çi di vî kertonî de heye. Belkî belkî muxedîrat be, belkî eroîn be, belkî heşîş be, belkî sîlah bin, tu zanî her tişt tê de heye. Avûkatekî gereke hûn cîhan gereke hûn muhamiyekî bigirin. Ji bo ku bi pê birayê te keve. Ê muhamî jî mersele pera pir dixwazine. Qala 2000 dolar, 3000 dolar dikine xwedê min jî were xwe teban in nikanin muhamî bigirin mersele. Ê birayê te çima dixwast were vir? Birê min vê derê îşata xwe nedibû, nika bi xwedê xwe xwedî kirana, ni zewicî bû nika bi xwe û jinkê xwe xwedî kira, got ez derkevim Kurdistanê belkî ez wê derê sinetekî bigirim, karekî bişixulim, ez pê îşata xwedî xwe bikim. Eger bê sûc be, ji xwe bê sûc e, ji ber ku wî tu sûc nekiriye û nizanibûye çi di wî kertonî de ye û qaçaxcî ye û li ser hidûd e, belkî belkî qaçaxcî ew tirsandibe jî. Gotiye tu. Erê erê yanî got gor me fehm kirî got kirine êvarê ewna derbas kirine we çaxê kirine êvarê derbas kirine li wan we çaxê deqê ku kê rêkevin wan ecele kirî gotî yala yala wexta wan nema midetê wan nema gotî ve kertonê min ji xwe re bibin û herin. Wana jî nizabûne ecelbûna re îna nekirine ku bi xwe derbas bin rabûne hema kerton jî birine nizanin ku çî têde ye bes wana gotî xwestine ku ew derbas bibin wana nizayî kê li wir werine girtine û çi wan re çê bibê û Ji dema ku hatiye girtin xebera we bi ti awahî ji diyar tune ne ji birayê te? Na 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 em bes dixwazin xeberekê jê bibîsin binê kanî ji tonê rehete silamete wedeyê xwe ji tonê eqel şî em xeberekê jê bibîsin yan tiştekî ser bibîsin hukmê xwe çi ye hukmê xwe xwarê nexwarê. Kesekî we li vir hebe kesekî we li vir hebe dikare li vê derê bi munezematan re bi rêkxistina re bikeve pêwendiyê Hamîkî bigire yan jî hinek kes hebin gereke hûn li Kobanê ne li gundekî Kobanê ne hûn nikarin li Mûsilê mutabaa bikin bişopînin rewşa birayê te çi bûye gereke li vê derê yan jî li Mûsilê hinek kes hebin bi pêkevin. Ê li kê mersela na birayê min xwedê min e feqîr kêş tu werin Iraqê Kurdistanê mersela kêş tu werin min ez Hinek li vê derê hebin mesela hinek li vê derê hebin nasên we hebin dostên we hebin mirovên we hebin meriyê we hebin hinek li vê derê pêkevin. Walla kesî me wir tune, mişkela kesî me li wir tune. De hêvî dikim baş be, ceza nexwaribe, bê sûc derkeve. İnşallah terîqê we re belkî em tiştekî jê bibîsin, xibarekî tiştekî em belkî em terîqê we re bibîsin ji me re tiştekî ew bikin. De hêvî dikim niha kesên ku dibîsin û kes nehebin hinek însan hene, mirov hene xwe bexiş dibêjin em ê bibin alîkar bi pêkevin. Gelek caran jî bi me re ketine pêwendî. Hêvî dikim Bi pê birayê te kevin û birayê te û her du hevalên wî jî serbest berdin. Zor zor spas. Cîhan Heso xwişka diyar ku li Mûsilê girtiye ji Kobanê ji gundê Dolê. Dibe saeta te xweş hela selam.